Koçberên me yê Efrînê yê li Qamişlo dimînin bi taybet li Foca Turtub. Ev foc jî berê di dest rejîma Be'sê de bû wek nuqtake eskerî yê wana bû. Piştî hilweşandina rejîma Be's kişandina wê ji vê derê malbetên me yê Efrînê hatin li vê derê bi cî bûn. Bi rastî rewşa van li vi derê bi zehmetiyan re bi êşê re rû bi rû dimînin. Ji ber germahiya havînê niha dinya havîn e. Herareta germê pir bilind dibe, kehrebe li vir nîne, av li vir kêm e. Hemî pêdiviyên jiyanê li vê derê bi rastî nayên peydakirin zû bi zû û em bînin ser rewşa bihabûna tiştan jî bi rastî rewşa wan li vê derê em dikarin bibêjin ne baş e. Ji xwe hîn ji bo zêdetir em nas bikin rewşa wan li vê derê çawa ye, çawa jiyan dikin. Em dixwazin nas bikin rewşa koçberên me yê Efrînê li vê derê Çawa ye, bi çi awî jiyan dikin, berxwedaniya xwe çawa berdewam dikin? Pir teng û çol dikişînin. Niha em hînî milê kerebê vê germê, vê germê yanî kes nikon derkeve derbo. Em hundiran nikon têkevin. Kerebe nînê. Yanî îvorê didin me sê saet nîvor çor saeto feqet ema bi rû germ e. Germê jî kerebe nînê. Zorûkê me zotî zorûk hebî ê min in ê qiçkî me ne ê qîzî me ne herûne herûne li tixtiron e. Lano em tîşkê qomîştê bû dûr in e. Yanî zehmetî di vi derê de em pir dikişînin. Niha wan vegerek çawa dixwazin? Bi xwedê em vegerek serbilindî dixwazin. Na welayî no me sûzik doyî. Em em bi xwe herin. No milet derê û derê tê girtin, tazî dibin, lê dixin. Her tiştekî bi serî miletî me dikin. Me sûzik doyî. Em norin. Heger heta dihe me rê vir hene em norin. Em çûne em ê bi qofle bi hev re herin. Bes serbilindi.